Fakat bunun pratikleşmesi için de Önder Apo Lebele, ji bo ku ev bibe kiryar, divê azadî ji bo Reber Apo were misogerkirin. Reber Apo serkêşiya tevahiya pêvajiyê bike. Destur were guherandina yasayî were cîbicîkirin û tedbîr û çeksaziyên yasayî yên ciddî werin encam dan. Li ser vê bingehê, biryara destjêberdana tevahî ji têkoşîna çekdarî û berdewamîdayîna bi têkoşîna ji bo azadî û demokrasiyê li ser zemîna siyaseta demokratîk û yasa hate dayîn. Divê dewleta Tirkiyeyê mafê siyaseteke demokratîk bideme. Divê mafê me rêxistina azadî li Tirkiyeyê Wakurê Kurdistanê hebe. Bi wateyeke din, divê em bikaribin bi azadî beşdarî siyaseteke demokratîk bibin û civakeke demokratîk li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ava bikin. Ev gavek sembolîk e. Dema dewleta Tirkiyeyê bi encamdana çend guhertina duwarên yasayî û destûrî de gaveke praktîkî diavêje, prose bi awayekê yasayî ji qonaxa pevçûn û têkoşîna çekdarî bi temamî dûr dikeve û derbasî qada siyaseta demokrasî û hiqûqî dibe. Ji bo vê yekê pêwîstî bi qanûnekê heye. Qanûnek pêwîst e yanî pêwîstî bi qanûnên azadiyê heye. Divê qanûnek bê derxistin. Divê pêvajû bi rêkarên yasayî û destûrî bi rêve biçe. Divê çaksaziyên yasayî yên gelek kûr û ciddî ben derkirin. Wekî gaveke pratikî, Reber Apo 26 yan 27 salan dibin tecrîdekê giran de ye. Tecrîd û dûrxistin li gorî qanûnên navneteweyî wekî îşkence tê pênasekirin. Tawan e. Tawan dijî mirovahiyê ye. Niha divê ev yek de mildez bê rakirin. Divê sîstema îşkence û tecrîdê li îmraliyê nemîne. Divê dawî lêbe. Divê Reber Apo azadiya xwe bi dest bixe. Ji bo ku em beşdarî siyaseta demokrasî bibin, bi xwe bi awayekî azad bi rêk bixin û xwe guncandin û tevlîbûna demokrasiyê bi Tirkiyeyê re bi dest bixin. Divê em bi awayekî azad vegerin Tirkiyê. Bi azadî û bi nasnameya xwe siyaseta demokrasî bikin, hewlên rêxistina demokrasiyê pêş bixin û divî warî de yasa bê derxistin. Em dixwazin civakê bi awayekê demokratîk bi rêxistin bixin û karên civakî bikin. Ji bo vê yekê fermûn, qanûnekê derxin guhertinên destûrî bikin. Heger hûn van bikin, em tên û li Tirkiyeyê kar dikin. Ji dema ku prose bi Tirkiyeyê re pêş veçûye, tiştekî wekî asayîbûn û nermî çêbûye. Gelo em dikarin wisa bibêjin, rengena lê aramiyek berçav heye. Niha danûstandinên bi Şamê re dest pê kirine û êriş rawestiyayîne.